Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re gelek girîng li ser jiyana helbestvanê nemir Cegerxwîn mêvana min keça wî yê Boneya silav û rêz ji te re. Spas. Êvar baş. Hûn heme bi xêr hatin vê xelekê. Silavê min ji te bare û silav li giyanê nemir Cegerxwîn û bela hûn tev sax bin û gelê Kurd sax bin. Zor spas boneya berî her tiştî ti keça çenda yî yanî di tertîbê du kur û pênc keç in. Ti a çenda yî? Navê min Bonye. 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 Bonye tamam. Em pênc xwe hin yek çû rehmetê a mezin di doj min meztir in û di doj min keçik û lawik jî ji min biçûktir in. Belê, belê. Baş, em ê dest bi xeleka xwe bikin wilo movik bi movik. Ji Seydayê Cegerxwîn, ji navî wî mê dest pê bikin, zayîna wî kîjan sal bû, li ku çêbû û em ê wilo dest pê bikin ta di nav re pirs nazê ji te bikim. Fermo. Em em tev zanin di dîwanî wî de û her dem îlam dinivîsîne û ino ew sala 1903 li Hesarê çêbûye. Hesarê bi ser Mêrdînê ve yî, belê. Bi ser Mêrdînê ve yî, belê. Fermo. Ew wexta çêbûye û dûr 10 salî ji wir derdikeve yanî ez jiyana wî bêjim berdewam bikim ya tê pirsa. Ve belê navî wî, navî wî jî, navî wî. Navî wî, navî wî Şêx Mûs, bavî wî Hesen, Mihemed, Şêx Mûs, Hesen, bes heta vir bes Mihemed. Sê nav bes in. Û diya Belê vîdya te çû. E deng çû. Telefonek. Ah tamam. Diya wî? Diya wî Eyşanê. Belê. Û xweha ku wî Asya û birê wî Mele Xelîl bûn. Ev malbata wî bû. Belê. 10 salî 10 salî bavî çû çûn Amûdê xweha wî li Amûdê bû. Yekî şo kiribû. Çûn wê de li vegerê bavî wî li cem xwe wî nexweş ket mir. Piştî salekê piştî ku vegeriyan got veger bê Hesarê bê derman bû. Li wir ji xwe re kar kirin ew birê xwe man sêwî man ji lewma xwestin ku ji xwe re karkî bikin berî vegerin li bê derman bû çûn berê rezê hin kar ji xwe re kar kirin. Lê diya wan nexweş bû, nikarîbûn dev ji diya xwe jî berdin. Ê kar ê rez xwediyê rez qebûl nekir got got divê hûn kar bikin. Ji lewma bavê min hertim digot digot êşa mezin got me dev ji diya min diya xwe berda ji bo ku em herin karê xelkê bikin û diya me nexweş li hundir. Piştî ku kar xelas kirin vedigerin malê got diya wan mirî û serê ketî tifikê. Bertifikê û dibêje bavê min êşa herî mezin ji mir çêbû gava min diya xwe wilo dît û ew sedemek bû ji min re ku ez dijminaya kedxwara û ked ev nîzama axatiyê vana ez ji wan az bibim ji ber ku ew bûn yanî ew sebebê ku zîl û perîşaniya milet in. Û piştî wêna vedigere dîsa dire Amûdê cem xwe xwe dimîne wexta mêrê dimire û vedigere dîsa wela bajarê xwe û îja dire digere ku li xwendinê digere. Xwendin her çar parçeyê Kurdistanê li xwendinê digere. Dawî li li Amûdê ba Mela Ubeydullah dixwîne. Û ba birê wî Fethullah piştî ku Ubeydullah dimire ew ba Fethullah xwendina xwe temam dike û îcaza xwe distîne. Û birê wî dire xwa wî jêr tîne wê salê ku şû dike pêre û dibe melayê Hazda Jorî. Melayê ku? Hazda Jorî. Ha tamam. Belê. Piştî wê di gunda ava dike. Yek kêlek û yek cehennem. Û piştî li wê de şer û pevçûn çêdibe, tevî ku bavê min gelek feher li wa bela kir wek hev yanî. Lê dît ku şer û pevçûn e, ji wir derket, dev ji wê de berda ku ev ne karê min e yanî vegeriya Amûdê li wê de îca nadî nadî û ket xweybûn û û yanî çîroka tekoşîna wî dûv û dirêj e. Piştî wê na tê Qamişlo ji heşt 46 a ez çêbûm ji bo hûn emrê min jî nas bikin ez çêbûm em hatin Qamişlo. Erê belê. Tu tu tiştî wiro hene li Amûdê tu li ser wî biaxivit ew ciwan Kurd çêkiribû tiştê wisa bi xwe min te dît jî min raportek xweşik lêkolînek xweşik li ser wî çêkir lê gi tiştî hebin tu kari pêş bê. Ez min bihîstiyê yanî teban ez tune bûm ê çaxê lê li Amûdê nadî nadîk vekirin li wê nadiyê şi'r digot û û wek çi dibêjin wek esker wek keşafekî keşaf çêkirin û çekê çi ji min çîk kin çekê sor li wan kirin û tedrîb dikirin û û ala Kurdistanê danîn ser cihê xwe û û qemîsê wan sor bûn îca di cehdê de diçû şi'rê xwe digotin li dikana rûdiniş şi'r digotin cehda şi'r digot û û ew ji wan pêr didan û distandin. Îca Fransa ji war asê kir got tu şoreşgêr î xuyayî tu te sor li wan kirî îşareta şoreşê yî û tu ala Kurdistanê jî çênabe. Nadiya wan asê kirin. Belê û diçû dihat bêhtirê cara em ya me ew li malbat li gund bûn lê Bavê min diçû dihat gelekî. Ev diçû dihat Amûdê. Diçû Amûdê a. Îca piştî diya min dît got çawa çê bibe ev dirûkê. Gelek çîk ji min tên. Piştî ku vegeriya Amûdê diya min jêr got tu gelekî ji derve dimîni û ez tenê bi zarokar û diya min gelek pêşiya bi zarokar û yanî berpirsyarî gelek hiltanî. Tevî ku jinên gund jiyan alî wê dikirin jî lê sê çar zarok ne kêm bûn ku diya me ew hiltanîn û datanîn. Îca ji bavê min got wela ku tu dakevî ya me bibe Amûdê ya me bibe Qamişlo. Em yanî em tenê dimînin ez jî tenê bi çend zarokan re zehmet e. Ji wê çaxê bavê min biryar da daketin hatin Qamişlo. Qamişlo te xuyayî cem te kîjan salê te got hat Qamişlo te got çel û 46 ez çêbûm û em hatin Qamişlo. Çel û şeşa te. Ez li gund çêbûm û em hatin Qamişlo. Hatin Qamişlo. Îja jiyana wî li Qamişlo bi xwe gava Cegerxwîn navê gundekî kiribû cehennem jê pirsîbû çev çi nav yanî got ev jiyana me Kurda em cehennemê de ne min navê gund kiriye cehennem. Navê kir cehennem. Li Qamişlo ez heta demekê ji xwe min bîr nedibir, kengî min bîr bir, min bîr bir ku ku em li taxa Manok in, li mehela fila di oda û salonê me hebûn. Wê çaxê bavê min bibû hevalê komûnîsta. Li wê de mala me ez zarok bûm, cudatîk mezin ne qeba malbata me û Malbatê cîrana hebûn. Mala me hertim tije xelk bûn, alem dihatin, bavê min bi xelkê rû rûdinişt, ê me em tenê diman yanî civatek taybet cem me çêdibû û cem cîrana malbat tenê rûniştî bûn. Ez ji xwe re diçûm û dihatim digot ev çi çi yanî rast di vir de heye, çi mesele ye, û malbata min ne wek va qas malbata ye. Û carna esker dihatin Zarok baz dan digotin were esker girt ser mala xwe. Yanî di wir de min fam kir tevgerek di mala me de heye tiştek em ne wek evê din in. Min carkê ji bavê xwe pirsî ji min re xweşikayî wilo li gor eqlê zaroka got ez nivîskarek im ez dinivîsînim bi zimanekî got qedexeyî li vê de û kar û xebata min qedexeyî ji lewma ev hikûmet me napejirîne. Tên me digirin û nahêlin ez kar bikim, nahêlin ez. Rizqekî derxînim, ev kitêbê me ana çap bibin û ez bifiroşim wê rizqê we jê derkeve. Ew jî bersiva min da carkê ez ji dibistanê hatim mamosta me got her siba destê bavê xwe maçî kin bê Xwedê rizqê te bide te, rizqekî bide te. Ez jî wek zaroka ez çûm sibeh ya mam destî girt ez maç dikim destê xwe kişand. Got çi bela tê qîza min. Min got mamosta min gotiye her destê bavê xwe maç bê Xwedê te bireziqîne. Got ka ça min Xwedê çifa kêr e nade me. Xwedê gotî kar bik û rabû ez bi te re. Û ê me em kar dikin lê karê me nayê qebûlkirin. Û îca ev mesele ji min şîrove kir got em kî ne, em çi ne, ev tevgera di mala me de çi ye, em cuda ne, em ne wek xelkê ne. Carê jî min digot çima mala cîrana wilo xwarina çê dikin û ême em çê nakin, ême hema girar û nîsk û nizam çi ye. Got keça me em pirsek me heye, pirsek netewî ye, ez ji bo netewa kurd kar dikim, ez ji bo zimanê kurdî kar dikim, ez helbesta datînim. Wê çaxê hêdî hêdî ez jî mezmûn bûm şeş heft sal, min bîr bir got cudatî di mala me de heye, ez di nav malbatek siyasî çand çanda kurdî kar dikin û wê wê demê min fêm kir ino bavê me ne wek ne wek ê din e. Bavê min taybetmendiya wî heye. Belê. Rast e, taybetmendiyek wî heye. Min dixwest ez bêjim tenê civata wî û Mîr Celadet Bedirxan. Li gorî seydayê me Cegerxwîn dibêje, yani dibê ez wî ji bîr nakim ji ber ku hatibû carkê hîna seyda li Amûdê bû. Mîr hatibû wî wî dîtibû û got wilo li helbestê min jî nerî û got tiştnî ji min saz kirin rênî dan ber min. Min jî bihîstiye ino wexta hat bihîstibû navê Cegerxwîn hat wê de got kîjan Cegerxwîn e hat got kîjan ji tilabê wa Cegerxwîn e ji suxtê te Cegerxwîn e ji mamoste re got got ha evê han Cegerxwîn got ka van nê dixwazin got min bihîstî tu şi'r datîni got erê got ka ji min re hinek şi'r bêj hinek şi'rê xwe gotin Got ji mir mûvik rast kirin got divê tu tu hinekî dawiya wê wezna wê tu kêşeya wê hinekî çêke wekî din şi'rê te gelek xweş in û ji îro pêv tê bişîne ez ê ji te di hewarê de derxînim û jê re îca bi rastî hertim ji hewarê re jê re şand. Bavê min jî carekê ez bêjim bûbû berpirsyarê Hewarê li Cezîrê li Qamişlo pere me perê ku jêr dihatin ji wan re dicivand dikişandin û carna jî ji bo ji bo şerî wî jî carkê ez bawer dikim hinek 200 wereqa jêr şandin em gelkî bi hewcê pera bûn. Bavê min got ber nekevin. Me got ka ya min got ka me çi bixwin? Got ber nekevin dinya li hev rast hatin û tê bibînin siba wê tiştek bibe. Bi rastî siba yek li qehwê jêr dibêje vayî nama ku ji te re hatiye. Raciyê got wayê ji jêr şandî ji heqê hewarê 200 wereqe jêr şandibû. 200 wereqe wê çaxê gelek bû. Hat dadiya min got min ji te re got em wilo namînin. Ji te têra çend meha dikin ji te re. Rast e wilo wek bihinvedanekê temaşevan hemû silava dikin dilovaniya Xwedê lê dikin û ji te re jî mawê dirêj û emrê dirêj dixwazin. Lemha şêfê lema lemha şêfê nivîsandî dibê rast e her tiştê gi mêvana te dibêje tê bîra me em cîranê hev bûn li taxa Rojava Xerbî berî çûna wî Swêdê dibê wê di bîranîna her mirovekî Kurd Ê resen di wê bimîne, divê giyanê wî aştî û dilovanî be. Spasiya wê dikim. Baş e, di ana li Qamişlo, demek li Qamişlo jiyana xwe çilo derbas dikir, helbest dinivîsand, hewar di carna û ji pê vî vî hawî. Ew ê çaxê dev ji meletiyê berdabû yan na? Belê, belê, wexta Qamişlo zû dest dev ji meletiyê hîn mele wexta meletiya xwe xelas kir û ji ji wir derket ji gund hat tişkî wî meletiyê re nemabû ji ber ku li çar parçeyê Kurdistanê geriyabû, nav xelkê geriyabû, derdê miletê xwe nas kiribû, de êş nas kiribû, tiliya xwe danîbû ser êşê kîjan e. Fêm kir ku beg û axa û şêxê ê ku ne rast dimeşin, ev ê ku ne haya wan ji netewa wan tune, haya wan ji bêhtir ji dîn û ji mesleha wan heye. Fêm kir ev îca wê çaxê. Ji xwe cibbe ew avêtin û daket meydana kar û xebata netewî. Koma milet rabû heykelî şêx û mela rawe ban dikir. Anha em bêjin Cegerxwîn li li Qamişlo yanî pêdiviyê jiyanê çilo me kar li gorî wî belkî kar gelkî zehmet bû yanî ser ser nivîsandinê tenê bû yan tiştî din jî hebûn. Nivîsa yanî karê pere jê bên. Belê. Na tu karê me got pere jê bê nebû. Em bê pere bûn. Yanî ez wexta mezin bûm min fam kirin û em me çawa xwe xwedî kiriye. Em ya ya wek min ji te got hinek kitêbê wî eger bihata firotin ya tiştek ji me re bihata ya kitêbek bida yekî zengîn 500 wereqak didayê wilo wek yanî wek wek minhak dihat hesab. Belê belê. Ya jî Hinek genim menim wexta skata xwe didin. Ez dibêjim skat bû aktîf. Ji me di çewal tanîn malê skata xwe didan. Me ji xwe dikir me dikir ard çend meha çend ji me têra me dikir. Yekî biçûna cem yekî 200 wereqakî belkî heqê kitêbkê bidanayê wê ew jî bi xwe baniyana. Wilo tişkî din tune bû tu tu tim îca diya min gelek jin e digot Seyda ka em ê van zaroka barê te giran e dirav tune pere tune em çawa bikin em ê van zarokê xwe çawa bikin em ê çilo wan xwedî bikin yani tu nafikire bavê min gelek wilo di roja xwe Digo roja xwe bifikir hew. Diya min dixeyidî digo nebê siba wê çi bibe. Îro tenê îro em îro jiyanî ne îro va xwarina me heye. Siba kehla Xwedê zane wê hinek ji me re bên li derî xînin wê bidin me em wilo namînin. Ê go heyra tu bê xaniyê kirê nema bi me re siba zarok mezin bibin musteqbelê wa tune. Digo siba wê Kurdistan çê bibe. Û milet dev ji min bernade, miletê me wê rêzgirtinê ji kar û xebata min re bike. Belê. Û wê ji min re xanîkî ava bikin. Wê xanîkî serê li ber avekê, li ber wanê, li ber dera xweş wê ji me re çêkin. Ez ji bo vî miletî kar dikim ma ev milet wê nikaribe tu dibêjim min hilîn û deyne. Yanî di wê baweriyê de bû baweriya wî miletê wî jî dihat. Digo milet me me navêje em ji bo miletê xwe kar dikin. Min pere navên ez ji bo pera ti carî kar na. Tişkî yanî taybetmendî wî hebû bi rastî ji pera hez nedikir. Yanî diya min ecêb mayî me digot tu çima tu wilo digo pere hetim digo wesaxa dest. Pere tên û dirin gelek maldar hene tu li wa dineribê bê çawa ne. Lê em divê em karekî xebatkî dû xwe dibihêlin, navekî dû xwe dibihêlin ji vî miletî re karkî bikin. Em ne wilo hatin ji bo ku em mal bicivînin. Dîtina wî bû û û ez bawer dikim erê em me tehde xwar, gelek jî me tehde xwar. Em giş neketin yanî me ne diwezifandin li Qamişlo. Me ne diwezifandin zarokê Cegerxwîn. Min bekelorya stand azad yanî hur miqediman. Min diçûm wezîfe nedidan min. Min ne ne tewzîf hebû ne tiştik. Û piştî bekelorya min mielmîtî kir wek wekalê wê çaxê me dikir. Belê. Lê piştî wê qararek derket got 150 kê hebe yanî bi hen biqedimînin wek dewra tesbîtî ji me re çêkirin. Me ew dewre du cara vegera her du cara navê min derket û dûre ez çûm gibînim gotin neyê ji te re. Ê çar hevalê min derket dan wan ê min nedan min. Em çûn Şamê ez û bavê xwe me pirsî got wela ê we xetek sor bin navê we de ye. Zarokê te çênabine bibe mielma esîl wê kurdîtiyê bide zaroka. Ji lewma ê we ji wir ne tewzîf ne tiştek ji wir tune. Heta teşîrê xirûc nedan min. Ji Rûsya ji mir minhe hat ji bo ez herim bixwînim. Min ji ber ku li Şamê min Merkez Seqafî Sovyatî min. Rûsî dixwend. Min hedî sala dû hev ji min re hat teşîret xirûc nedan min ji bo ku ez qîza Cegerxwîn im. Yanî tehde gelek li me hat. Tevî wê qas tehdê bavê min didît lê wek hertim ehewil we dikir difikirî difikirî digot wê çê bibe wê çê bibe. Wê siba Kurdistan çê bibe û em ê heyfe heyfa xwe hilînin. Bedaxa wê çû gorê û Kurdistan nedît. Min soz dayê min gotê bes Kurdistan çê be ez ê ber tirbê min ber tirba te ez ji te re bêjim Kurdistan çê bû. Rêdana Xwedê, rêdana Xwedê. Xwe çîrokek hebû Rojîn ji mir got. Xwişka te Rojîn silav û rêz jê re gelekî alîkar bû di wê lêkolîna di min çêkir û te te lêkolîn dît jî min bi nivîsandin jî danî û bi mesder min danî min belav kir û him bi min kir vîdeo jî. Rojîn got Rojekê ji roja bavê me hat malê û got nizanim çi ji malê bir wek masakê, tawlakê got çûbû malekê li Qamişlo qey zarokê wan dixwendin, qey zarok keçik çûçik bûn li erdê dixwendin, ka masa we ka tawla we tune, qey tune bû. Mane milet belengaz bû, feqîr bû. Yanî kurd, kurd wê gavê feqîr bûn lê li ser xwe bûn. Çilo li ser xwe bûn? Bêtir ji anha ji hevdu hez dikirin. Bêtir ji anha. Anha mê bên ser vî hawî bê ka Cegerxwîn ji ber ku Cegerxwîn hîn li welat bû milet jê hez dikin û qala wî dikirin. Ku hat ji malê bir û bir ji zaroka re qey tiştê ji dest wî derket jî dabû bavê wan ji bo xatirê ji wan wilo çend pelwîsa çend deftera bikirre. Ji hingî ji xwendinê hez dikir. Belê fermo ke dema bakalorya de berdewam. Jî em li em carekê mêvanekî me hat Got Seyda wela em ji nêza wextî bimirin em ez û kufletê xwe em em mane bê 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 ard bê nan bê genim. Wê çaxê jî du çewal ji me re yekî ji me re anîbû avêtibû ser belkonê skata xwe dabû me. Bavê min nekir dido got çawa tu dibêje bûlo got keyo lawo wer her erebakê bibîn û ji apê xwe re çewalek genim bibe. Got na Seyda ma ne ê te Got heyra tu bibe ê min siba wê yekî din bê bide me ê min didin me. Ê te belkî nadin te bes ê min wê bidin me didin me çewalek mû çewalek te heta xilas bû Xwedê mezin. Yanî wilo dil bi rehm bû jî gelek gelek alîkariya xelkê jî dikir. Ji xwe tiştekî xwe ê erê ne ma ne dil bi rehm ba wê weqasî ne dil paqij ba û ne dil mezin ba wê weqasî xidmet ji zimanê me yê kurdî, ji netewa me yê kurdî re ev qas nedikir jî. Xwezî tu her carê gava carna wilo bûyer nabêjî, tu sala bêjî eger bên bîra te tişkî nêzîk. Nêzîkî vê salê nêzîkî vê salê. Ez xwe sala gelekî ji bîr dikim. Baş e. Teqrîben ez karim sebê kîjan demê bû mesela. Erê ji me re wilo bêj. Ev çîroka ez dibêjim a genim berî em herin Iraqê yanî em 59 çûn Iraqê bera 57 58 bûlo. Baş em giha 57 58 berdewam bik em hêdî hêdî dirin îjan ber de Iraqê û ber Kurdistanê diherin. Belê. Bavê me piştî kar û xebata wî hat girtin û çû li mezdê girtin û ew nefî Swêda kirin. Wexta vegeriya îca di 58 de Cemal Ebdinasir hîn li wir bû. Jêr gotin heval gotin divê te her derkeve ji ber ku derketî behs wê te bigirin û tu xintiyar bûyî û ne baş e ji te re. Wela wê şevekê de sînorê Sûrî û Iraqê derbas kir û çû Kurdistana Iraqê. Û ji Kurdistanê derbas bû Bexdadê li wir îca programek Kurdî dida û bû mamostê zanko zankoa Kurdî a beşê Kurmancî. Em jî piştî wî bi salekê eman du oda û salon bûn wek qesrekê digotin qesra mala Cegerxwîn ew xwe em kirê tê de bûn du oda û salon bûn. Em jî wê şevê bi dizdî muxaberat ji xwe ê me hey mala me bin çav de bû muxaberat li devê deriyê me bûn hertim didîtin em çilo diçûn dihatin mer diçûn mer dihatin ji deriyê din ji aliyê din belkonek me aliyê din hebû cîbek hat cîbek hat mutefeq bûn teban ji diya mir wa gotibûn bes me nizanîbû cîbek hat got yala îşev îşev sînor vala yê em ê we bibin. Xuyayê muraqeba sînor dikirin kengî. kes tune ji bo me bibin. Eman zeman em ê çilo her me me karê xwe nekir. Got Seyda gotî bera her tiştî bihêlin û derkevin. Rabû ji pişt ser belkonê yek bi yek em daketin. Ez emrê min 12 salî bûm. Deh 12 salî bûm wilo. Em daketin û du xwehê min jî li hela Qudûr ve daweta Mihemedê Qadirê Xumpê bû. Ew birê Emşa ger tu nizan gerek tu ji ehlê Qamişlo ne. Dawet li li mihela Omeriya bû û her du xwehê min li wir bûn. Ê min her du xwehê min got em ê hen wa ji dawetê bibin. Emir hatî divê ez we derbas kim îşev. Me mala xwe, firaxê xwe hemû di hundir de hiştin. Kesê apa min li wê de bû me jêr got vay sibay tê here haya te ji tiştî tune derî asê ku derkev ji bo got tu nebi berpirsyar. Û em çûn me her du xwe yê xwe jî ez çûm guwayî dawet qîr û qiyamet direqisin ji xwe re dîlanê de min hema min ji pişt çekê wan kişand min got Sînem wer got çi ye? Min guhê wê digot min got em ê hen Iraqê. Got çi? Got min got em ê hen Iraqa çi kes min got ka were. Me ew rojîn derxistin û anîn min got meşin. Way cîbek bendî me ye. Em çûn ketin cîbê û em çûn. Em çûn ser hidûd. Berî em hen bigihên hidûd Kenan Egîd em li ser gundê wî derbas bûn. Min dît tê bîra min û xweşik av anî. Şûşak av da me me vexwar û ket cîbê bi me re. Em birin ser cîkî ku ev hidûdê weyî min ê di vir derbas bin du xortê kurd jî bi me re çentak tenê me derbas kir nek çek tê de ku ev her du xort wê bi we re bin. Û şevekê ji wê de heta saet çarê sibehê em di wan sînora de zarok me ê ku dawa diya min girtî ê ku destê Sînem girtî ê ku ji me digirî ê ku Diya min hema bi hiş bi me nehisin, bi me bihisin gelek malbat vegerandine ew kuştine ew xistine hepsa wê me jî wilo bikin. Ji bo xatirê Xwedê dengê we dernekeve. Û ji em bêdeng kirin, nehişt ku em biştexilin jî û ji di nav wê axa ku ku çî kirine hazir kirin ji bo em lingê me ketê, me qunderê xwe ji xwe kirin, stirî ketin lingê me. Heta berê sibê wela em giyan hidûdê Kurdistanî em giyan gundê Masteka gundê Masteka jêr digotin navê wî çi bû Elî Bozê bavê Elî jêr digotin ew yekîtî bû bi rastî ew li wê de em malbata wî em îstixbar kirin hat pêşiya pêşewaziya me kirin û em çûn mala wan heftîkê li cem wan man heta me bêhna xwe derxist û heta Muselehak ji Bexdadê hat ji bo em têkevnê wê çaxê xelk teslîmî Sûrî dikirin hikum ne di hevqasî ji lewma me newêrî bû em tenê bi war têkevnê. Sînema me xwa min jîr bû got ez nakevim trimbêla got ne yek ji cem bavê min bê. Îca trimbêla di doa yek hatibû ji cem bavê min. Em pêr derbas bûn çûn Mûsilê û Kerkûkê û nizam çend bajara heta em giyan Bexdadê. Em çûn me bavê xwe me li deriyê xist me bavê xwe salekê nedîtiye. Xwe min selam ji xwe bavê min nas nekir biçûçik bû nizanîbû kî ye. Li wê de jiyana me hat guhertin hebkî. Bavê min programek radyo pêşkêş dikir ser zimanê kurdî û li zanko jî zimanê kurdî dida lehca kurmancî û xanî gidan me em ketin xanî sê sala yanî sê sala em ji aliyê jiyanê ji aliyê pera xweşiya malê xwarin vexwarin mal û masa û kenebe û heyata jiyana me xweş bû lê dilê me nexweş bû bi rastî em xerîb bûn me xwe xerîb li Bexdadê em kurd em nav Hinek yanî em ne wa nas dikin ne ew me nas dikin û dilê me mal Qamişlo. Em gelek bavê me aciz dibû digo digo ez nizanim me çawa dev ji Qamişlo berdayê ez bi muhimakê hatim lê em ê vegerin. Lê ji wa mêra wa em derxistin hikim hat guhertin û şoreşa Eylûlê çêbû û Mela Mistefa çû çiya wê çaxê bavê min gelek diçû ba Mela Mistefa jêr got got Seyda em ê herin çiya Wê wê rewşa we jî ne baş bi. Rabû ji me re gotin werin ixtiyar bikin ya hûn ê hûn ê hey derkevin ji vir. Hûn dixwazin we vegerîn welatê we? Hûn dixwazin em vîza çi welatê Ewropî derve em ê hûn ku bixwazin em ê ji we re derxînin em ê we bişînin. Bavê me got na wela hat me şewran got na wela me gişa ba Ev hevalê melle gotin Mele Mistefa el Berzanî yan Belê Mele Mistefa Berzanî. Baş fermok. Îca bavê min got na wela em ê vegerin Qamişlo em ê vegerin nav miletê xwe em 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 narin cîkî din. Û em ketin trênê wê çaxê em hatin Tilkoçek daketin. Tilkoçek daketin me dît ew wexta em daketin û westiyayî û çi me dî yekî muxaberat bendî me ye. Yeqîn zanîbûn ji hev re gotin ka çawa ye. Ê muxaberat hat pêşiya me û bi me re meşiya. Dev ji me berneda em anîn Qamişlo. Em birin otêlekê Heddad Qamişlo ser sînema Heddad re ye. Em wek malbat li wir heciz kirin û bavê min jî birin Şamê. Li wê de ew xistin me mehekê û dû wê de ew nefî Swêda kirin û dû re vegeriya Qamişlo em jî heftîkê du heftî nema kê bi ya heftîkê du heftî em di wê otêlê diman çênabû kes bihata cem me û ne em keskî bibînin. Dû de em derketin mala Misto Mistefa Seîd Ew em birin mala xwe, mehekê bêhtir belkî em cem wan man heta me ji xwe re xanî dît. Em ketin xanîkî û ji nivir me jiyana xwe berdewam kir. Lê dîsa jî mala me milet diçû dihat, em kêfxweş bûn. Lê bavê me dixwest kitêbê xwe çêkir. Wexta dixwest kitêbê xwe çêkir îca diriya diriya hin hevala re Hat Swêd û em jî dû de hatin Swêd. A belê lê li welat gava gil Qamişlo bû. Tiştek çap kiribû? Libnanê jî çap Qamişlo, li Qamişlo carkê çû Libnanê pirtûkek xwe çap kir û carkê li Şamê yek çap kir. Belê. Her du ew yek jê a çi bû navê wê Prîsk û Pêtî û Sewra Azadî. Azadî belê. Kîma ez jî. Rast. Hatin çapkirin. Êdin li Swêdê hatin çapkirin. Swêdê hat çapkirin. Ew pêşî hat hûn piştî wî hatin? A piştî bavê min Bi disa ew çû pêşî, dûrê diya min û xwa min Gulperî ji ber ku di malê de bû ew. Ew bavê min û diya min hiltanî, ew bari çûn. Piştî wî bavê min çû şeş heft meha ew çûn. Salek du sal 82 îca ez ez û zarokê xwe em çûn. Û Kesra û berê Kesra û Zibêr berê pêr çûn. Piştî me yanî berî me çûn. Azad jî ji Mosko hat wê de. Mêvandarî carê de hat vê dawî ma ew jî ma. Yanî bêhtirê me em li wir man. Rojîn li Helebê ma. Selam Dêrkê ma. Evê din em ez giyan bavê xwe, ez û zarokê xwe. Berê li gorî lokorînam çêkir wek te got jî anha li ser şîreta dost û hevala gok derkeve Swêd bêtir ji bo xatirê pirtûkî wî çapkirinê ev tişt rast e? Bêtir ji bo çapkirinê çû. Ah baş. Lê lê çap kir heta tiştê ku karîbû çap kir nema dayan kir ku berdewam bike ê mayî çap bike. Got ez dixwazim vegerim. Bişînin ji hevala re bera binerin ka tiştek ser me heye tune ye ez dixwazim vegerim. Erê ya bû me got erê tevî ku li Swêdê jî mala me vekirî bû mêvan diçûn û dihatin. Bavê min diket xwe pêşandana diket civîna diçû diçû çû Ferensa çû Elemanya çû kongrê komkar wana diçû her derê yanî çalak bû nedisekinî û xelk li mala me bûn hertim bê digo ez nikarim bê bê milet bijîm bes min bêriya Qamişlo kiriye law min vegerînin Qamişlo ez dimirim bê Qamişlo ez ê bimirim eger hûn min nebin Qamişlo me gişa ber dilê wî girt ya bû bêhna xwe fire bikitî her Qamişlo xelas Heta me name şand û name li me vegeriya got lê nerîne li arşîfa wî tişt tune yanî tişkî ku tadê bigihînê tune. Kêfa wî hat. Em dibêjin ji kêfa got nama wî hîn di bêrîka wî de bû. Di sê ro têr neçûn. Bavê min çû rehmê. Çû negiya got negiya got bê Qamişlo. Wilo bû. Di 22 meha deha 1984 ka berî ez pirsa. Berê jî min got du kur û pênc keç in. Berî ez bêjim tu ji me re wan bi nav bikî yek bi yek ez ê veya bêjim. Sala 1998 de zilamek Helebî ne Kurd Ereb bû. Got me li Dirbêsiyê li cem me bû got ez di sala 84 de got ez li firokxana Şamê bûm leşker bûm esker bûm metarê Şamê. Got Davitê me hat got gotî ka hûn leşker kî ji we Kurd e got çend xorta destê xwe bilind kir gotî ka werin ji bo ku hûn bibin murafeqe qaidekî Kurdî bi eynê bi tî bi herf ez dibêjim qaidek Kurdî miriyên dixwazin hûn jî werin ji ber ku hûn fêm dikin û xelkê pê re ji bo ku wilo gelek lebeke çênebe. Ev yek ya din rehmetiyê bavê min got ku em çûn Hesekê pîkaba bavê min hebû ku em çûn Hesekê ez û çend heba ku em ji bo ji Hesekê wê bînin Qamişlo. Xwe Hesekê û Qamişlo ne wilo 80 kîlometre tişkî wilo yê. Got ji Hesekê ta Qamişlo got em çiqasî bi rê diman got eger ge ez ne şaş bim çar ta çar saet û nîva got em bi rê diman. Ja ez jî ware bûm ji ber got. Ne? Ha ez jî ware. Got seyare li dû seyarê got bi rê de em birçî bûn got me ji seyara kêleka xwe re got lama çek nanek wer tune hûn bidin me em helikîn got camêra hinek wan reptak nan got reptak nan ji me re avêtin bavê min ji xwe pîkabayê hebû got ez û hevalê bi min re got me nan bi rê de xwariyê got tiştek bi ecêb a. Ji bo ez bêjim wê çaxê bêtir kurd li ser xwe bûn. Em her çûne mûstiyan ji min navê zaroka bêj. Zarokê Cegerxwîn. Mez mez e zarokê Cegerxwîn. Mezin Sînem Keyo Kesra Keyo Helû navin. Dilovaniya Xwedê lê be. Gulperî Rojîn û ez di navê me Suad jî û Beniyê ez bi xwe Beniyê me îca li Swêd danîne Boniyê bû di sê navê me û dûr Azad û dûr Selam xwe me ji me biçûktir e. Belê. Keçek keçek çûyî ser dilovaniya Xwedê. Keçek Sînem a mezin çûye. Sînem û Kesra. Û Kesra ew jî korona berê di sala çû li vê de. Belê ez ez ter peyivîm wê çaxê me telîfonî te kir dilovaniya Xwedê lê be. Bes pirskê ji te bikim. Benî, navê Benî gelkî xweş. Benî yanî Benî? Ez az dibim goya bav çi nav te li min kir got keça min navê te gelek xweş e. Benî yanî eqd. Benî benî sead yanî eqd seadê te. Îca wexta navê min secilandin Beniyê danîn. Te dî îdarê dananî benî danîn Beniyê. Îca hina ji min got Suad. Suad Suad ez mam li Qamişlo Suad. Lê bavê min hey digot Beniyê. Digot Beniya min hetim got ban min dikir. Digot Beniya min were Beniya min wilo Beniyê Benî. Em hatin Swêd. Îca ev erebî cem wana Beniyê wana fetha û dame ew çi bû Boniyê. Bû Boniyê îca min got heyra wela navê min gelek çêbûn. Hema ez ê bimînim ser ê Swêd. Ji ber ku misecel û wilo bera Boniyê bi. Ez nimam Boniyê. Walla ew ew benî gelkî xweş yanî. A, beniyê xweş e. Ez kêfa min ji navê beniyê tê ji bo ku bavê min jî jê hez dikir. Belê. Jê navê hez dikir. Lê lê benî em bêjin ana ez pirskê ji te bikim. Gava te an hat te li pêşî te li ser axivî li ser ew îşkenca we dît, xizaniya we dît, feqîriya we dît. Ana gava tu wilo qal kir çilo hêsirê te nabarin, tu nagirî wilo çiqehera. Na ez dizane xweşiya wê demê jî tê bîra min. Dizane te dîroka me gelek dûr û dirêj e. Yanî kitêb, filimekî çar pênc ciz jê çêdibin. Yanî rojên xwarin tune bû, xwarin cem me tune bû. Diya min leymûn diz. Leymûn diz ana em belkî 20 sal 30 sala min leymûn diz nexwariye. Leymûn diz diheland ji xwe nava me rot peritîne. Leymûn diz diheland hinek şekir dixistê û dixist legenekê û me bi kevçiya dixwar bi nanê xwe re. Xwarina me bû yanî. Ez difikirim min û çi yanî em bêhtirî me em nexweş in ana bi rastî. Laşê me nizam ku de nizam edem texziyê. Xwarina me bavê min ne got ji gelek ji me hez dikir lê pirsek hebû ew pirs ser her tiştî re bû. Ê bi dîtina min ê wek wî gerek nezewicin û ne li malbatê bipirsin tenê li qediya kurdî madem qediya kurdî ji ber ku em jî lê bûn bar feqîr û bi me jî difikirî. Yanî pirsek cem wî hebû gelek girîng bû û jê hez dikir ji dil û can jê re kar dikir. Bavê min rastego bû ebeden di malê de em terbiya wî rabûne. Ebeden ew nikare illa ştexaliya rast bêje. Ne mumkin e û cesaretek zêde. Heta carna me jê digot baba ne ewqas e jî no pişkî miraat bi xelk. Ev ê hatin cem got çima qîza min kî dixeyde kî naxeyde. Rastî ev e ez ê vê bêjim. Ê me got kêfa xwe ye tu bi kêfa xwe yî. Heta carekê tê bîra min got me wê çaxê me dî me Amerîka me digot Amerîka got ne Amerîka kî destê xwe bavêji me em di avê de ne anha kî bi destê xwe bavêji me bê ka em ê we ji avê derxînin ez ê bêjim ew ya bo ya bo got ya bo ne ya bo ev e waqe e ez kî alî me bike kî dibi bere bibe yanî baweriyek wî hebû pirsa pirsa kurdî gelek yanî mijûl dibû gelek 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 yanî mero digot qey wextî Kurdistan çê bibe bedaxewa yanî ew qas kar û xebat ekîd bê bê çik neçû ê dû de me dît yanî ew çû bes ê dû de me jê fêde kir yanî ji wê kar û xebata wî ez bi ana bernakevim goma wilo ez çûkayî min Ez aciz bûm, dihatim ji nav xweyê min, ez a biçûk bûm, seram ji xwe belkî tune bû. Ez hatim diya xwe li pev diçinî. Digot çima mala cîranê me kibê çêkirin û tiştê xweş û qelandî û dixwin û ême hema tê girarê ji me re çêk û geh nîsk û geh girar e. Em aciz bûn bes e. Digot keça min bêhna xwe li min fire bikin wellahî wê çê bibe wê çê bibe. Oho me digot hema tê bê wê çê bibe. Ka wê kengî çê bibe? Feqîrê feqîrê wê jî nema zanîbû yanî bes rêzgirtina min ji diya min gelek heye. Got wê piştevaniya bavê min nekira, bavê min jî wê kufletek mezin. Ji xwe min ê pirsa navê wê kiribaya. Belê. Pirsa navê dayika te. Navê wê Kehla bû. Kehla. Kehla. Li kengî çû ser dilovaniya Xwedê? Diya min Sekin kîjan sal wala sal nayê bîram gelekî diya me. Not û tiştek bû nizan. Seyda dibêje. Not û şeş belkî. No, dilovaniya Xwedê lê bi Seyda dibêje, dibê wê çaxê gava ge me hevjîniya xwe anî ez dibêm belkî mawê wî ya emrî wî 27 bû. Babê 27 û 28 bû şikî wilo bû. Belê. Dibê birê wî jêr anî, birê wî jêr anî. Ji ser xetê anî bin xetê. Belê dibê dibê me erdek me hebû me firot û me jin anî dibê wê gavê tiştê ku wilo bi nirx di jinê de rewiştê wê exlaqê wê bû dibê bi bi heşt kîs zîv ji xwe wê çaxê ji me pirsîn yaxê heşt kîs zîv çiqas e me got qey destek yanî bi vî rengî ye. Erê. Ew keça xalê wî bû û ji mala kêxwe bû, kêxwe jî bilind in. Cem me te dî Kurd dixwazin keçê mezina bînin. Yanî bi exlaq mezin bin. Ana taban ana meayîr wek dibêjin teqîm hatine guhertin mero nema li van tişta dipirse. Bi rastî divê mero gelek tiştê din hene mero ne tenê xîza filan û xîza filan. Lê wê demê wilo bû. Belê. Anîn lê diya min tevî got Ne jê hez kiribû, ne dîtibû, ne vir de ne wir de. Yanî ji nêzîk nedîtibû. Ha belkî dîtibû wilo bes tevî ku bavê min dûr gelek keçik dîtin, gelek jin dîtin, gelek texezul bi hinka kiriye, nizam çi kiriye. Lê diya min got keça min diya te jiyanek mir berdewam kiriye. Diya te barê min sivik kirî. Ne ji diya te vana belkî min ê çawa bikirana em ev qanefs diçûm sala ez nedihatim diya wa wa hiltanî û datanî. Bi rastî ji wexta çû şoreşê di heftê û niha bû belkî. Wexta çû Em salekê tenê man. Salekê bê xwarin, bê vexwarin, bê nan, bê pere. Em li hev civiyan ka em ê çi bikin, kî wê bide me. Kesî jî deriyê me nexist ne ji wir du qurûş. Xelk jî feqîr in nema. Nizam gazina nikam ji keskî bikim belkî bi xelkê re jî tune nikan me kufletekî xwedî bikin. Ê em ê çi bikin? Û li vir jî li Qamişlo jî em nedihatin tewzîfkirin. Rabû me biryar da ku em herin Şamê. Em herin Şamê emal xwe re wek dibêjin. Ji xwe re kar bikin kes me nas nakin kes yanî me nas bikin me nas nekin ev axir axir yanî em nema kan tişkî din bikin. Em çûn birê min kesra li ba yekî cê dermana kar kir gulê cem. Textorekî cê me dixer edûyê dişibû ew jî derman bû. Rojîn jî cem textorkî dirana kar kir û ez jî diçûm û dihatim. Geh ez li wir bûm min kar dikir wek sekretêra wek çîk cem mekatiba û geh jî ez dihatim Qamişlo dibim mamosta wekîl. Ez naqeba Qamişlo û Şamê diçûm û dihatim. Yanî me biryar da ku em wilo bikin ne wilo vane me nikarî em xwe xwedî bikin û Ev di 79 de bû sala 1979. Ah, ah, piştî bavê me çû şoreşê û em tenê man em çûn Şamê. Îja miletê me jî gelek digotin çima zarokên Cegerxwîn çûn Şamê. Ma çi çawa de biş Qamişlo berdan ma ew eyb herin kar bikin cem textora û cem nizam çi ya bo eyb te taş xwedî bikira ma te neşta zerim. Erê zor zane vane dibêjin zor zane. Mixabin. Berê Cegerxwîn fermo fermo. Mixabin yanî rê ji me re nema em tişkî yanî em ê çi bikin. Pere tune û kesik nade me û em bê meaş in û em ê çilo bikin. Rabûm li hev civiya me got ka a baş em herin Şamê û em çûn me mala xwe bir û em çûn Şamê û we got mişter got li hera Riknedîn cê li wê de me xanî kirê kir û herekê çûn karê hur me kir û me xwe xwedî kir û çawa bikin heta bavê me hat bavê me hat bavê min carna vê dawiyê gelek cara digot wala zarokê min me gelek te'del we kir ya bu te te te'del me kir bi te miletek şiyar kir yanî em çend nefs in ji vî miletî ema te me miletek kamil te te şiyar kir te encama kar û xebata te li wa xuyayî bi bes ême ez bibim textor sed textor bi firinkî neana yanî ez biçûm min bêj min xwend û ez hatim ez bûm textor sed textorê kurd firinkî min lê de ez bûm muhamî sed muhamî me kurda hene yanî tiştek zêde nabû kêm nabû yanî me wek dibê me cilka xwe ji avê derxistin giyan bekelorya me xwend û li bi xêra Swêd li vê de me xwendina terbiya zaroka jî li wek çi dibêjin cem me li Sûrî dibêjin Riyad el Atfal nizam çi min xwend û ez di hêlîna zarokê Kurda zarokê Kurda 15 salan min kar kir. Xêra Ez ê Ez ê gotinkê bixwînim, ev camêr ji xwe a dilê min got û ê min nedixwest ez bêjim. Delal Heyder ez nizanim keçikê, xortê ez nizanim. Dibêje yanî em jiyana Cegerxwîn nas dikin lê birînê me vebû bi vê hevdîtinê. Dibê rêz û silav û hezar rêz ji vê malbata tekoşer re û ya hesker ji netewa xwe re te gelek Benî te gelek birînê me vekir vê şevê. Min nizanîbû vê bê hevalê. Em bera qewl û piçkî wek çi dibêjin em bi hev re parve bikin. Êşa xwe jî parve bikin. Gel gelkî baş e ma em timî wek dibêjin her tên birînê xwe derman dikin birînê me xwe bi xwe hevdû vedikin li Cegerxwîn berhemên wînî çapkirî çi bûn berhemê çapkirî? Berhemê çapkirî kabûsa. Ka te Neh, gel nivîs- neh dîwanê wî hene, neh dîwanê şi'r Belê. ê helbesta û sê çîrok Salar û Mîdya û Reşêdarî û Cîm û Gulperî û sê perçe tarîxa Kurdistan, sê cize, sê perçe û yek Rast. folklora Kurdî û yek gotinên pêşiya û yek destûra zimanê Kurdî û ferhengek ew li ferheng û destûr li Iraqê çêkir. Ferheng Kurdî Kurdî ye. Evet, hemû Kurdî ne. Û jî nîgariya min ew jî jiyana wî bû. Û nivîsek ser li dîbaca Ehmedê Xanî Şerefnama Menzûm ev ev ê ez zanim ev çêkirine û 29 jî neçapkirî mane. Û vê dawiyê dîwanek wî derket bû neh dîwan navê wê Xuşxan e. Erê ev a nehayî ji ber ku li heşt de cem bûn. Ev a nehayî. Ev li Kurdistana Başûr çap bû. Erê ez li Dihokê. Ez veya ji xwe rojîn ji mir bû. Gava ki me wê çaxê lêkolîn çêkir ev bûye sê sal wê çaxê 31 berhemên wî neçapkirî bûn. Dêmek ji wê çaxê ta niha di do çap bûne. Erê ew yek ji wan e ew dîwan e ez bawer dikim. Ew dîwan e. Yek yek ji wan e. Ha. Û adin nema nayê bîram çi çi hatî çapkirin. Belê di di sala 1995 de ez sefê deha bûm. Em sefê deha bûn yanî şagirt bûn çi bûn bi rewşa me bavê min xwe girtîkî siyasî bû di zindanê de bû. Îja meh bi meh min pere dida ser hevdû meh bi meh. Min çavê xwe berdabû her çar dîwanê Cegerxwîn li cem mirovekî bûm çavê xwe berdabûye gok tê bikirre ez ê bifiroşim te wê çaxê bi Xwedê min şaş neke bi 400 wereqî 400 sala 1995 sefê deha pere ji mir gerek bûn bavê min di zindanê de yî. Çend meha min xwe da min got nefiroş min jêr got nefiroş ez ê bikirrim. Min da ser hev ille me ew dîwan kirî me min kirî û min ji qavê heya qavê xwendiye û anha jî berî tibê ji xwe me a ne hemû got evîna dil te dil kiriye birîndar ew gîha 80 salî nivîsand. Derfetê bidim ez hinkî jê bêjim dibê evîna dil te dil kiriye birîndar bihara min hemî zer bûn gulûdar me ew rojên ciwanîn dan bi tolik ketim 80 ji nû vebûm evîndar diran û çav diran û çav û dil pêk ve ji kestin û porê min spî bûye bi yekcar bi her çaran dibî xort û dibî pîr ji bona min nema hêjane her çar. Dilovaniya Xwedê lê be. Çiqas xweş kiriye, çiqas xweş kiriye. Ya em nizanim xwîn. Min xistî rûpela xwe ez gelek jê hez dikim ev şeva hicra û gelek gelek şerê wî gelek rastî hene Yani hinek dibêjin yani ew jî wek xeyrî xwe yî xem nake ez qebûl dikim wek xeyrî bes tiştên gotine bi rastî kes ji me nikare bêje ana ez helbesta datînim ez bawer nakim ez karibim helbestkê wek eva bavê xwe deynim. Yani hem xeyala wî fire bû hem yani çawa çawa wilo ketî wê xeyalê ino ketî nav destê gurê har wilo çawa yani xeyalek fireh gelek cem wî heye. Dibê rengê e dibê berê reng di nav vê helbestê jî dê dibê berê rengê pilinga ez bisaw bûm ji ber xapan niha ez bûme keftar Cegerxwîn kî wek Cegerxwîn e bibûre kî wek Cegerxwîn e di sedsala bîsta de kî bêje bi kêfa çi bêjin bera bêjin te berî ana te go te digo me digo qey wê Kurdistan çêbibe fermo kin herin helbesta kî me ez ya Şivan Perwer kiriye kî me ez û strayî bi rengekî gelekî xweşik kî me ez bixwînin bixwînin tê bêjin vayê Kurdistan çêbibe tê bê va va mê azad bibin xwendina wê tenê stran e simfonî ye. Dîrok dîrok dîroka Kurda giş bi hev re gotî. Cegerxwîn tenê wek xwe ye. Yanî wek bibûre carna bi ser kes nî awarte istisnaî dibêjin tu ji min re bê Elî Kolo Cegerxwîn kî ye heger Ceger ez ê bêm Cegerxwîn Cegerxwîn e bes nikarim pesnî bidim ew e navî tenê bes e. Hew. Îro îro me rewda û dibihîst ev ser van fesalê ku hatine ketine Efrînê min got qeda bi dinyayê keve. Bavên bê serê hespê min digirt padîşah û îca ev îro ev hefala hanê ketine Efrînê bi miletê me dîne. De were ya bo çawa îca min ji Osman got min çawa mero xwe neqeherîne, çawa mero xwe aciz neke. Em li ku bûn û çi çi bi serê me hat. Belê ji xwe Be mixabin seca pirsek pirsek heye pirsek heye temaşevanek dipirse dibê xwezî tu jê bipirse ji bo çi Cegerxwîn pesnê Mele Mistefa Berzanî nedayî di helbestên xwe de pirsek wilo heye. Belê dayî ew qublegeha şairan way ana navî çi? He? Na na konê reş daniye. Way konê reş xistî sefha xwe ana îro ji bo Cegerxwîn daniye helbesta qublegeha şairan. Ser Berzanî gotî suretî wî Berzanî li ber hev re daniye çar pêncekin ser ser wîna gotiye lê wexta çûne kitêb teb'e kirine bavê min ne li wir bû. Ciwamêrna ji nexistî kitêbê ne sûcî wî ye. Lê hene şiir in. Mewcûd e. Dêmek dêmek gotî hêviya me hêviya me ji Kurda hêviya me bêtir ji Wezareta Çand yan Başûrê Kurdistanê ku ew nivîsandinên Cegerxwîn êne çapkirî ku çap çap bikin hêviya min e. Ez bi hêvî me ku rokê wê wê tiştê te kirî bi xwe. Camêra gelek silava dikin min hemû daxistine ser şaşê tu li dawiyê kare li xelekê temaşe bikî û tu bixwîni. Ez jî kêfa min ji gişar tê, giş miletê min in û giş hezkirê cegerxwîn in û wexta hezkirê cegerxwîn ê me ne jî em ji wan hez dikin û bi rastî miletê Kurd û em ji însan gişî hez dikin. Em li mehela taxa wego dibê fila bû wego nexweş e lê cîranê me giş giş ji me hez dikirin. Ew belkî carekê çîrokek nû çilo bavê min xwe xist oda pîrekek pîrekek ji şêriyê ji wê de xwe veşart heta ku polîs çûn. Yanî wana jî gelek ji me hez dikir ji ber ku cegerxwîn ji însanetiyê re jî pêşî kar dikir û û bi taybetî ji miletê xwe re. Em jî zarokê vî miletî ne, em jî ji wan hez dikin heta ji me bê, heta em karibin em ê xizmeta vî miletî bikin. Çi ji me bê em ê bikin û zêdeyê taqeta me bi bera li me bibûrînin. Tiştê li ser xwe wekiriyê bi hêvî ne em hemû karibin tiştekî ji miletê xwe re bikin ji ber ku doza me hêjayî ku em jêr bikin heger ev gotina te yî dawî bû ez karim xatir bixwazim û tu bixwaze bêje fermo ke çi ji me re dibêje fermo ke. Spasiya we dikim û û bi rastî aha civatên wilo xweş in milet hemi belkî tiştik nebihîsine ane belkî hinek tişt Sûdakê ji gotinê min bikin, zanibin çi hebû, malbat çawa jiyayê, gelek derew merew ser zimanê me çê dibin. Gelek dibêjin Cegerxwîn çû Swêd çi? Ya exî bipirs çû çi? Çûyî dîwanê xwe teb'e bik û teb'e kir, temam nekir û hat rebeno. Piştî bavê min re çend dîwan hatin teb'ekirin. Yanî weteniyet û çîk mero nikare bi têkeve çeriyê bi bavê min re. Bavê min ji çûkaya xwe ev rihê netew pê re bû û ji bo miletê xwe kir û wî wî bi reza xwe dev ji pera berda, dev ji malê dinyayê berda, dev ji jiyanê berda ji bo ku pirsek pirsek taybet ew pê mijûl dibû ew jî Kurdistan pirsa Kurdistan bû tu dibînî te helbestê xwe di Kurdistan kiriye bûka cîhanê û bûka dinyayê giştî û spasiya te dikim spasiya ê ku wextê xwe dan me bi me re anha bi me re şopandin û û hêvîdar im civatê wilo zêdetir bibin û gelek spas şev baş. Ka bi min re bi kî me ez Kurdê Kurdistan Tev şoreş û volqan Tev dîna mêtim Agir û pêtim Sor im wek êtûn Agir giha qepsûn Gava biteqim Dinya dihejî Ev pêt û agir Dijmin dikujî Kî me ez Rêz û silav ji Benî Boniye, Suat, hema tu çi bi rê Beniyê e tu tu ji bihna ji bihna Seydayê Cegerxwînê û ew bi xwe tu tu bi xwe helbestvanê. Zor spas ji te re û ji temaşevana re şeva we ma xweş. Şev xweş şev xweş. Rêz û silav.